Debrali dünyayı mirin hep ya kalbun tüne valimi Elimi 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 ahu felek Geciki belki mala babete mirat bagırlı mala babete Rabbim Devir ara ve cedu asru beda taqvaz bi çavi khain mi mezekir mizani bu tişteki de dile terahi Mine seri khud ser çonga dedani Tucu khode natır se derdu kulas kal kirim Tetay kisi bi durriye medediti ya hayra Tucu murad bi jwaletuka ولازنك عالم بلازنك عالم از کوچرم خراب مالم به پرگالم حیران مگوز رویم به حوالم کاج کلو دردتن از پیدن عالم دلو Dilo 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 Vazdemirim hediye hadi De veled avya memirin ezde tırsımez mimim kula çavire şu belek ha De bimirar goru kabristan İbrahim Debraziro bala khud dmeyim Rahab gelod beji kırka kavamına gozel Ziraha vidire mina kırka kazubet elimi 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 ahu felek Kırka kevamına gozel ziravidir rejemina kırka kazubetin Tetu gaj deve ve kızamal mirat edibare mina hırbalı serkahati وزاد بهم البربوم جواري حتى نسبه جو خرها بخوين في خانوختي دليلي ليلي لدي البرمالات ميرات بهم لا سهر بكزمام الولات خريب شمات تجمع خيدي Hayran bu kademi go sebru tebata dilimi bitet elimi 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 Vazdemirim hediye hadi De vele davya memirin ezde tırsımez mimrim kula çavire şu belek ha Debim mirar goru kabristan برنامه آوازن زرین دست بده که آنگوی ناخوازای کو ام نیو دنه هند بینن براستی یک جی و سفره جهک جدا ما هل بجارت جبونای ام هاتن ما سال خود داری خستن ما پیه خواهر نوا آوه ده ما گوت ایرو ام حاکمه آوا خورسه بن ام نال سر آوا خورسه نه ام ایرو حاکمیت خو ام سر آوا خورسه کن طبعا ام هنگ به حنگی دویزن خوازا بدراستی دولمندی آخوا و هیبت آخوا تو کس نکرده هم برب سکنه هم هر زمان هر دمیجی هم حرمت دن خوازه آخوا خوازه کو ام لسر جیان دکن بفهم آبسته جارک تیجی برنامه آوازن زیرین
dest pedike bernameye Avazên Zerîn ve hefteyê heval Erdal, mamoste Erdal ew bixime vanê we em ê niha bi hev re hem mamostê xwe naz bikin û heman avayî di ser ava xursê kilamê xwe bistirin. Em bijin bernameya Avazên Zerîn dest pê kir hûn teva xêratin bernameya me. Mamoste tu jî bi xêratî. Serçava hûn jî bi xêratîne spas ke kocam. Mamoste me hinek got mamoste Erdal belê tu xwe bide nasîn vê ca berdawamiya mîkrofon destê te de hêdî. Ke kocam pêşûm xêratîne sersera serçava ratîne. Sağ ol. Wek mesela te gom ciyakî pir xweşim vira xursê nabera Mêrdîn û Qoserê de yî. Ciyakî pir xweş e. Eslê me ejdêrika çiyayê mazî me. Elgundê wê ji dayîk bûme. Niha 12-13 sal e ez li Qoserê dijîm. Jiyana xwe berdewam bikim. Li malbat derê jiyan dikin hên jî hinek Malbat apanê min xalanê min werin ez û dayîka xwe bavê xwe birayê xwe min vê Hûn derê. hatin derbasê Qoserê Belê, bûn. em Qoserê. Jêde ne dure ne şaşmış. Nêzik e ara Qoserê derkê nêzik. Derek nêzik e. Çünkü ez çawa dizanim hinek bi du hêla de jî mirov dikare ji em bêjin derekê were Qoserê. Belê. Şta dizanim. Hem riya Amedê jî mirov dikare normal riya xwe ser Mêrdîn re bere. Wek dî jî mirov direkt dikare xwe ber di ser riya em bijî İpek yolî bi wî awayî were vê derê tişta ku dizanim. Belê, tu dehre di mazî daxra dizîvir tê Mêrdîn re tê Qoserê û durar jî ser riya Urfayê. Tên İpek yolî. Aynen. Demek ki ez ji bîr nekiriye. Carek ez çûm ji bîra min neçe. Mamoste em bijin li vê derê hinek karobar çawa dimeşê ji dervî karê hunerê karek cudattir tu ve mijil dibî heye na. Keko me qafe vekiribû Musa bêjin ji ber vê nexweşiyê ji ber vê malum dünya giş vê nexweşiyê. Me wêya girt qapat kir. Karê hunerê jî ev nêzîka 5-6 salayî min av berdabûyê. Niha salekî dîşa mejnuh ve berdewam. Peki em bijî çi bû sedem te nav berdayê? Sedem ez çawa bibêjim hepkî dû dirêj e. Hinek tiştin belkî nayê gotin jî hene. Yani werçê bû em bibêjin. Ez ji bo çi vê pirsê dikim mamoste niha huner tiştek vî awayiyekî dema heskirina wî ket di nava mirov de zû xwecî qutkirin hinek newsa hêsan yani bir şey zehmet çêdibe mirov nikare xwecî qut bike. Çiqas mirov bêje ez ê jê qut bim jê dur jê bisekinim carî dî hêstê mirov her tim zindiye. Ji bo navê min pirsî ama wek te gotî dibe ku sedemên taybettir cudatir jî hebin ama em hêvî dikin ev karobarê te berdewam bike. İnşallah. Çünkü em çima bêjin niha berpisyarî hinek dîtirik taybetî vê çaxê de vê heyamê de hinek li ser milê heval biçek dîtirik ciwan bi rastî çanda xwe baş fêm bikin û heman awayî bikaribin bidin fêmkirin. Hinek peyvirên bi vî awayî peyvire giring ser milê me em hêvî dikin ev peyvir ji hêla te de jî were berdewam kirin. İnşallah. İnşallah kekocam. Mamoste em bijî karê hunerê çawa de berdewam dike em hinek werin wê de yani destpêkirina te çawa çêbû em bijin çend sal çê dibe tu hunerê ve bi nava hunerê de hinek xebat pêş dixîn. Xebatên te yê taybet bi tu xwe rê ve dibî hene tune hinek tişmere qal bikîn. Belê kekocam 2004 de 2003 de ev karam dest pê kir. Rehma Xwedê miriye hazira bi wir bijî rehmetiyê xalê me İhsan Yılmaz. Wî ev kara dikir karê hunerê sazê dixist elbest müzik çê dikirin gotin stran çê dikirin. Di pêwî min jî ez çawa bibêjim gelekî jî hes dikir. Dewam kir me stran çê kirin nêzîka 23-4 strana gotin û awaz gotin û müzikê min in hene. 24 stran te xwe çêkirin. 24 heb belê. Belkî gotinê wan stran sala çîn va wexta nabû ez bawerim. Me du heb qelîb jî çêkirin. Heta niha qelîbê normal me çê nekiribû sadece emrû diniştin meşhur stran digotin. Yani amatör olarak me bûyî hay bibêjin û me bûyî hay dewam kir. Ji salê çûn de me du heb qelîbê xwe çêkirin. Dilê bêhal û bahar xweş bû. Dilê bihal tê bîra min yani hinek dihat gotin jî gelek jî dihat gotin. Ji bo navê ew stran dema ku em berî werin bernameyê çêkin hevala got heval Erdal ist ew stran gotiye min got stranek pir xweş bû destê te tilê te sax be. Em hêvî dikin xebatên bi vî ayî berdewam bike heman awayî. Bahar xweş bû lêyadê bahar xweş bû yadê me hermandin. Ew strana me qelîba wê çêkir. Stranê nû hem çê dikin xebatê nû hem çê dikin. Ji niha û pêvê înşallah tiştê xweş em ê bi we re parve bikin.
ام جی هیوی دیکن او خبات بردام بکن ما مثلا ها اف هبو یعنی برنامه آوازن زیرین برنامه کدام دست بکر ما گوت ام هنگ خوابگی هن دنگ بیجی خوا یعنی اف چونگو چاندا موزیکا کردی بنگاه خواش دنگ بیجی هاتیه یعنی هنگ راستی یک بیاوی ها ما گوت ام هنگ وی راستیه جارک دی بدن نشان دادن خود تزانین ama dve her tim berçav be yani nej bunda kirin hem berçav hem gu hem dilde nej bir kirin ji bona wî dam bername dest pê me got em hinek xwebegînin hevalên em bijî karê müzîkê ve karê hunerê ve alaqedar dibin hevalên çê ciwan yani kilamên em bêjin stranên evê nî jî dikarin bêjin her wek elektrîk lê belê stranên dengbêjî çiqat karin bistrên çiqas yan jî hunermendê Kurd çiqas vê çanda he bi nava xwe de xwarî derkev yani tenê bi gotinê ne yani diyor hünermende kurda da ma kutu biçi cem hünermende gruni birahatit karış tara işte saatan strani denk biji beji ana beji yani karı strani astriya guhdar kirna ve hayvaninin henek ma khos em ve rawşeji hem niqaş bikin hem jik evvalen minava civan em henek derê xisar ekranê kesin ku me temaşet kiraj bi minak jibona beji em hêvî dikin xebatê te bi her wayî serkeftî berdewam kê lê taybetî wek daxwaz ji em tênî ziman bila em bêjin keda müzika Kurdiya dengbêjiyê jî nejî bir yani hunermendê me bila dilek rehat bikar bi stranên dengbêjî bistrin ve hele de rewşa te çawan em jî stranên dengbêjî gotin ve gotin ji ewla xwe de stranê dengbêjiyek te negoye herema me welatê me zimanê me zimanê dayîka me yê ji berê de pêşiyê me mezinê me va strana nabû va gotirana nabû birkim zane bilûrê lê dixistin me sadece lê gudarî dikir me digo bilûrê lê dikeve ama digo vaya hoka filan kesê vaya niza hoka filan kesê danî ziman ez her tim ez dibêjim çi xwas hunermend stranê nuh çêkî jî çi xwas pêşkevî jî wê île rojekê wê vegere ser va stranana çukî vana çawa bêjim zimanê me çanda me derdê me kulê me gişt va stranana deyîn zamanê tê gotin mere de her dünyak dinî İnsanı ez vî hayî bibêjim em bê cahil ya da emrê wan 15-12 belkî ji wan re ana çik nayî ama ez bawerim yekî emrî wî ser 17-18 ketibe gişt stranê dengbêjî bidanî Haylo mirog, haylo mirog, haylo mirog, haylo mirog. Mire mine fincan giran kahve diro tehakküm lo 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 hoş veziro. Aşir girano gazi duro teser hoşo betevdiro. Da haylo mirog, haylo mirog, haylo mirog, haylo mirog. Da haylo mirog, haylo mirog, haylo mirog. Haylo mirog. Mire mine beseden gabandı kirdi go hedele lao. Sibey vazibri resmiya der kaçay mazi ketim. Dar dile ko dar zeytun lo brezo tri. Miremin om godidun balaf diro se roju se şebede ve kafir modeliye be serde lo de vuri. Miremin om go gazi arşkiran mala merdani namazi ka şevti. Donze aşiraj buna kuşsuna lo gili kiri. Miremin om gozi ram her cemil begi.
Cemil bege walez bege wi kafire lo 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 şoka gri Azebecim Cemil bege walez bege ezketim bakte te khadeda te derbegi lene de beri bedana Mahmud bege ba ve Ömer mirezra khalaqa mala teliyaga Bele mi go berane kele sore hanekri da haylo mirog haylo mirog haylo mirog haylo mirog da haylo mirog haylo mirog haylo mirog haylo mirog Carna ku em demani qaşt kin hinek kes bejin guhdarkirina dengbêjiyê hinek kêm biye, hinek kes bêjin zêde bûye. Ev li gorê min gor herema diguhere. Mesela em demek dirêj em dixwazin werin em bêjin li Mêrdîn bernamê dengbêjiyê bikişînin. Lê mixabin çixas em her diketin nava danûstandinê de me hevdanê me jî çêdibûn. Lê belê zêde kesên ku dengbêj di got hêla Mêrdîn nînin. Gelo tiştek bi vî awayê heye anîn. Yani dengbêjê Mêrdînê kêm in. Em Hani براستی هنه نخویانه نلبر چعوانه تو انا بنر ماموسته مزن شاهد دنگبیجا کوی گوزل شاکرو از باورم کیجان گنجی تو تلفن وان بنر تو چیکام نرگی شاکروی هی نه ممکنه ماموسته وزان ایدن هی اما اید بیجن ایوانتی نه زمان نخویایی نلبر چعوایی گلک از باورم او بیایی به نێرîna te em bêjin herema Mêrdîn de tu dibêjî hene lê naxuyên xuyakirina wan kêm e hinek sedemê vê çi çê dibe gelo Sedemê wê jî rastî wekte got em dibe hêla serhedê çi tê bîra me re dengbêjî tê bîra me re li vê derê hepkî dinê bihawakî dinê ye ez dibê sebebê ew mesela niha min ev fakir em bêjin sînorê rojava de gelemperî kesên ku va dera jiyan dikin sînor de daha zêde em bêjin eleqeya we li hemberî helbesta derkeve pêş yani gelek kes hene tu fetkî helbesta dişetkin yan jî em bêjin stranên demê dawî hinek bandor li ser civakê dikin bi gelemperî jî ji vê em bêjin hêla sînor de derketin em bêjin Misêbîn bigire Qoser bigire Aliyê Mêrdîn bigire ev hinek çawatkara şirvekin yani biçek tu dibêjî meyla wa ji daha zêde em bêjin aliyê hunerî kedek dîn tê pêştexin ya da xebatek dî pêştexin rast tişkî wa heye di demek nêz ne pirdûr e berî niha 5-6 sala hepkî pop rock millet zêde çîkavê ser wana de ama ez bawerim ana giş vedigerin ser hunera dengbêjî giş vedigerin ser vêya çünkü vêya tucar naqede tucar ji bîr nabû wek min got derd û kulê me her tiştê me wa stranana hatî gotin anîn ziman Noktalê gudar dike di dil de rû dine ama stranê dinê nizanim yani keda kesekî gerek mere tucarî goşê nebe ez vêya ji hunermenda gişa dixwazim yani hema yek dengbêjî bira ez berbikim bira bibêjim bira winda nebe yani em bêjin îro huner kesên ku hunera Kurdî ve mijûl dibin albûma çêdikin qilîba çêdikin yani bila albûmê wa de bila qilîbekî wa jî dengbêjî be yani ser çanda wa xalî derketina vê çandê hinek pêwîstiyek vî awayî barek vî awayî me bart ke yani dive ev kar berê kirin ev kar jî nemîne hêviya kesek du kesî ve yani herkes heger ku vî karî wek barek bigire ser milê xwe bêje ku ez divê bersivek bidim vê ez bawer dikim ki müzîka me guhdarkirina wê aliyê dengbêjiyê hîn bi astek bilindtir pêş bikeve mamoste vekî te got hinek 23-24 stranê me hene bi gelemperî te bixwe nivîsîne an yên hevalên derdûre te nivîsî tu müzîkê çêdikî ew xeba tu çawa dimeşînî veya ez her tim dibêjim derdê me însana gişa benzerî hevdene wek hevdûyî tu evîniyê bixwazî wek hevdûyî tu hefsê girtiyê bixwazî wek hevdûyî tu derdê dinê bêj giş wek hevdûyî her tim însan bira derdê xwe bînin ziman wa wekî xweş îsanê gişê lê gudarî bike ev stranana 23-4 hebin gotunu awaz gişê min in me xwe çêkirin me xwe nivîsandine müzîkê wan jî yanî neyê kesekê ne ez hîn jî şê dikim yanî vana ê me çêkirin me ana anînê ziman ev stranana hene ê me hazir kirin me hîna anînê ziman min nexwendine ew jî hene peki tiştek bêjim mesela tu dibêjî stranê me çêkirî pirin gelek şiwa jî tu dibêjim hinek amade kirine hinek jî min hê mane me amade nekirî em bêjin kesên ku dixwazim müzîka Kurdî de hinek xebat pêş bêxin lê belê afirîneriya we ya ku nivîsandinê carnanînin an jî nikam müzik çêkin yani bi vî awayî mesela
kesek bejit az xwazim tu stranek bedî min gel û tê helbestek çawa bidî nîşandan şiyar û dijwar te nagiyan bêstî berî niha du sê sala van kirin ji mêrdîn bû got stranek ji me lazim e min got serçava strana dilê rezîl ew jiya min e bi dawan çawa bibêjim Mehmet Şanlı heye dilê bêhal me dayî wî jî gelek wekte nego xortê me ciwanê me bi vî hawî em bi hevdor dibin alîkar bê aîde bê fayde ew tiştek gelek baş e yani çima az dibêjim çûku yani em bêjin rast e huner tiştek afrîner e lêbelê ew afrîneyê dibe ku herkes sîret tune be yani rast herkesî vî karî ve min jî dibe ku herkes sîret tune be lêbelê gelek kesê dengê xwe bixweş hene mirov dikare ji hevalara canan bi alîkar ez dibêjim ew baş be ji vê alî de hinek tir xebatên ku tu dimeşînî li gorî min gelek xedir bilindin em hêvî dikin ev xebat berdewam bike ji bo keda te jî em gelek spas dikin spas xweş kir xebatên te demê pêş te jî serkeftin em ji te re dixwazin mamoste bername yani me dixwast em hinek dijî dirêj sohbet bikin li belê ev xwast bûdem ji bo navê heya seferek dî qismet çêbe em car dî werin li cem hevrûnin em hinek dirêj nîqaşê xwe berdewam bikin gotinek te dawiyê heve em bigirin cê me hênikê xweş e tabii çawa belê bernameya awazên zêrîn mamoste Erdal Talay wek dî navek dî jî dihat gotin mamoste em wî jî dubare bikin Erdalê Hamî Erdalê Hamî li vê heftiyê bû mêvanê bernameya awazên zêrîn stranên xwe bi tembûra xwe ew jî hewl da saetên xweş demên xweş bû we bi derbas em carek dî spasiya xwe ji bo wî û ji bo hemî temaşevanê xwe dişînin em bêjin bimînin di xweşiyê de hefteyek dî em ê car dî xwezayek bi vî awayî xweş de li hember we bin bernameya awazên zêrîn her tim bila li pey çavê we be bila mejiyê we de be dilê we de be çûnku em li pey şopa heqîqetê ne bimînin xweşiyê de ay lê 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 gundê qenterê sed û pê cemalê cêvar de hetanî sibe sibe de hetanê varî nava dosê min li ser û bine dest balaq didimê parekî bi me re dosê du parî wî dijmine ê de nava gundê sed û pê cemalî salayî sal te ne mêrê sevdalî bejnî te me min e jine lê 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 dest balaq didimê şeytan û fesadî gundê me aniyê xudan rêne şewrê xudanî ne tev dikine heger çavê wan me dikeve gotin û gal galê xwe ji bin de dibirine ay lê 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 ay lê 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 li min ey sevdalî bejnî te min li min e lê ez ê derbas bûm li gundê qenterê li me helê rolat min bala xudayê karekî rû spî pîrekî por spî li hev û dur û niştine lê deminê berê xudayê berê destê kalê dû rê pîrî maşkirî dayî ser û her du çavê xwe ne demê got vaş tevdîrê dikeve nava gundê qenterê got texmînê roja sisyane tevdîra kuştina we her du genç û ciwana tev dikine lê deminê bala xudayê biharî zemanê qiz û bikajê nava gundê qenterê derketine lê devê bejnê xudayê berxeml û xêzana çekev dûzana tûrî rengîn avêtine nava min û piyê xwe ne derne bêriyê devê bi rê ve kesk û sor û zer dikine evê qeflê qîzik alî pêşeyê bû kal pê dimeşine evê qala derdê xortan û qîzan û derdê dilan û dilketinê hev û du lêv dikin be hev û du dikenine lê demê got qîzik no bûk no hûnê bi xwedê dikin hûnê bextê xwe bi hevzînê pest û fortê xwe nedine hûnê nebêj vala wê filan kesê ji wê de tê xortekî xweş e ah bi min re yar û dostê min e lê lê lê
Ay le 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 Limne sevdali bejnetem limne Leze derbas mulugunde kanter ile mahalle rolat Ay le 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 De bemali pırçetine bemali pırçetine Malat teşevdiye nava günde sedü pence mali salay saltene meri sevdali beni tememine jine lele Devre desi uhtığın avina desi mine Hemi der baskine zindan yak ziyareti khubba ve seri kobriye ziki bajarı ruhay Hemi der kevin seri çavbaniye der baskın dozekani u gemiye bileciki Hemi der baskın dur be arde aynani beriye hemi der baskın her duşu ve be khodiye behesine دقاوة كم كتن ولاتي كدور ولاتي خربية خلقي جمرة ببيجن وقيزولاوي كينا وش كداني تينا كداني دارنا لي دازي وشاغي ببيج مزو في كجكي خواهين قبرايا هبودنا هاوي جمرة ببيج الشخصي وياك بنزي ودودنا هازي وشاغي ببيج معدتي ولاتي ما سريخو بخو کوکمی می بابا یک خاتون دیه مدودونه لی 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 دقاوة جاردني بقوتني مع عمل لكن هاوي جمر بيج عادتي الوطن ولاتي ما تنخورتي كيسكي وقيزكي باكيرة فاني بيخير وتشتري بها بدورها بقارنا آي لي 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 Ay le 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 دقاوة جاردني بقوتني مع عمل لكن هذا بيش من ولاتي من رابو يسافر برلك بلاكي فرمازن بسر مداتية منو في خوينجي دستي وخستي نابينا دستي هاو دنام تم جبر درابنا لي دقاوة جاردني بقوتني مع عمل لكن هذا بيش معاري صور برقالة بجاني وكتنو Kayve kesi tüccar derdi delal dünyayı nedinem Ezu ve keçki kıza falan kesi ve keşebu royl bende havudune Ay le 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 دستگاه من اگه چه برام مقصده